Digel belavbûna vîrusa korona hejmara neştergeriyên çandina endamên leşê mirovan li Amerîka û Fransa kêm dibin. Nojdar nîgeran in li ser tirsa li ser jiyana endampexşan ku renge saxlemiya xwe ji dest bidin û rîbirê mirinê bibin. Tîmeka lêkolerên Amerîkî û Fransî di raportekê de li ser rojnama Lancet belavbûyî dibêjin, ji meha du heta meha çar hejmara neştergeriyan bi rêja 50 sedê li Amerîka û 91 sedê li Fransa kêm bûyne. Kêşa gulçîskan girêdayî bi mirin û jiyanê ve heye. Zêdebarî hebûna korona dema herî zehmet wextê digotin hemû neştergerî hatine rawistan. Herb Hopner yê 66 salî xweşbext bû ku hevjîna wî gulçîska xwe li dema belavbûna vîrusa korona pexiş kir. Bi rastî min çi peyv nînin ji bo spasîkirinê. Ev e karekê rizgarîkirina jiyanê bû û gelekê giring bû. Lêkolîn diyar dikin ku piraniya neştergeriyên hatine ragirtin yên veguhastina gulçîskan e. Ji ber ku ew dikarin di gel şûştina gulçîska bijîn. Lê pirsgirêk ew e neştergeriyên veguhastina dil û cigeran jî rawestayne. Hevrikî ji çend aliyan ve ye. Bi rastî nîgeranî li ser selametiya karmendan heye li dema diçine nexweşxanekê bo veguhastina endamekê leşî. Karmend rastî berbendên xwe parastinê ji vîrusa korona dibin. Li gor tora UNOS ku sîstema çandina endamên leşî li Amerîka birêve dibit, endambexşên zindî nemayne. Li meha Adarê 151 neştergerî li Amerîka hatibûne kirin û li meha çar bûne 16. Em nîştegeriyên çandina endama ji bo nexweşên tengav dikeyn. Lê kes ji me naxwazî nîştegeriyê bo endambexşekî biket. Hejmareka zora Amerîkiyan endamên leşê xwe piştî mirinê û hindek li dema jiyana xwe de dibexşin. Datayên vê mehê diyar dikin ku bexşkirina endaman ji sax û miriyan kêm bûye. In May, things have started to suggest Li meha Gulanê aşkera bû ku çandina endamên leşê mirovan di nizimtirîn ast de ye. Nexweşên pêdivî bi çandina gulçîskan bo demekî zor dirêj di lîstê de dimînin û hindek ji wan jiyana xwe ji dest didin ji berî çandina gulçîskan bo bête kirin. It's extremely hard to get a kidney anyway. Zor zehmet e gulçîskekê peyda bikî. Wa heye 8 heta 10 salan li hêviyê bimînî. Gelek ji wan dimirin. Ez supasiya hevjîna xwe dikim ku amade bû gulçîska xwe bide min. Lêkolerên Lancet dibêjin ev cure neştergeriye li Fransa zor kêmtir bûyne ji Amerîka ew jî bo sîstemê saxlemiya wî welatî vedigerteve.